Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, Qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewbe ayet 107. Ka bê Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, çi agahiya didê me, em guhê xwe bidinê de baldar bin ku em ji xwe re ders û îbret jê bistênin. Lewra ev Qur'ana pîroz qanûn û nîzama Allah Teala ye. Qanûn ji bo wî çi ye? Qanûn ji ber ku mirov pê emel bike. Qanûnê Allah Teala ji ber ku em pê emel bikin. Çima însanekî weke me ser serê me qanûna çêdike. Wate ku em biya qanûnê wî kesî nekin me ceza dike, me dikuje, me dike hepsê de. Ya tu jî însanekî weke min î. Çi te ji min zêdetir e ku tu li ser serê min tu emr û fermana dike. Tu dibê filan tişt yasak, filan tişt serbest. Qey ez mecbûr im biya te bikim. Qanûnê dewletê milet zanê ku divê ku mo biya wê bike. Divê ku ez nekim wê dewlet xeyîdê. Ez nekim wê filan keso bixeyîdê. Çima eynî gotinê tu nabê wela Allah Teala gotiya wê bixeyîdê. Ez nekim biya Allah Teala nekim wê Allah Teala min ceza bike min kê cehenemê de çima tu vê nabêjî. Ji xwe divê ku Îtaet, heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji Allah Teala tenê re bê. La îlahe îllallah. Mana la îlahe îllallah çi ya? Yanî ji Allah Teala peyvem tu îlahê dî qebûl nakin. Yanî ji Allah Teala peyvem tu fermandara, tu emirdara, tu qanûnçêkera, tu hakima li ser xwe qebûl nakin. Îllallah, Allah tenê ya. Mana îlah yê ku yönetimê û rêveberiyê û qanûna ser serê me çêdike. Ê ev îlahtî jî, ev heq jî heqê Allah Teala ya. Însanekî weke min radibê li ser serê min qanûna çêdike. Siba ez Ez ê ser serê însanekî qanûnê çênabê. Dibê ku Xaliq yanî ku însan ji tunebûnê çêkiriye kî ya? Allah e. Dibê ku ew li ser serê însana qanûna çêkiriye. Rabbê alemê dibê Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet, rêveberî, qaysiz, şersiz ji Allah re ye. Ê van partiyê siyasî layîq demokrat van dewleta dibê çi? Dibê egemenlik, qaysiz, şersiz milletindir. Rêveberî, Hakimiyet bê qeyd û şert dibê ji milet re ya. Ê Allah Teala di Quranê dibêje çi? Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ya. Rabbê alemê dibê wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah di hukmê xwe de yanî di hakimiyetê de kesî nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru. Allah Teala dibê ela hişyar bin, baldar bin, dîqat bikin. Lehul xelqu wel emru çêkirin jî ji Allah tenê re ya. Çêkirina erd û asîmana, kaînat, bê çawa ji wî tenê re ya, ti şirîkê wî di çêkirinê de nînin. Wel emru eynî wisa emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ya. Bila ji xeyrî Allah Teala ti kes emr û fermana li ser serê însana çêneke. Leydi kam bêjin qanûna Allah Teala çi ji me re dibêje de qenem biya wê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wellezîne ittexezû mesciden zîrara. Û dîsa hinek ji wan munafiqa, ji wa durûwa heye. Ew ê ku bi devê xwe dibe Misliman lê di nava xwe de kafir in. Mescidek, camiyek çêkirina, ji xwe re camîkek girtina lê ji bo wî çi? Zîrar in. Ji bo wî zererê. Ji bo wî ku zererê bidine Îslamê, zererê bidine Mislimanan. Ne ji bo wî menfîeta Îslamê, ne ji bo wî menfîeta Mislimana mescida çêdikin. Û we kufren û mescid çêkirine ji bo wî kafirtiya xwe. Û we tefrîqen beynel mu'minîn û ji bo ku ferq û cudayiyê têxin navbera mu'mina bawermenda. Baba me ji vê dirê fêm kir, ev sûretê Tewbe ji serî heya binî behsa muşrika dike, behsa munafiqa dike. Wesf û nîşanê munafiqa û muşrika me dê nîşandan. Haydî yek ji wan wesf û nîşanê muşrika, kafira, munafiqa ev a, mizgefta çêdikin. Yanî muşrik jî cana mizgefta çêdikin. Munafiq mizgefta çêdikin. Me nizanîbû, Allah Teala ji me re got. Me digot qey kafir mescida çênakin. Belê kafir jî Munafiq jî mescida, camiya ava dikin, çê dikin, lê ji bo çi? Zirar e. Ji bo zererê. Zererê bidine Îslamê, zererê bidine Mislimanan. We kufren û ji ber kafirtiya xwe, kafirtiya xwe wê bi çi veşêrin? Divê ku camîna formalîte wilo bi nav, goya mescidina wê çêkin lê mescidina got bin kontrola wa de bin. Heta camiyê ku ne ew çê ji xwe camiya çê nakin. Misliman camiya çê dikin. Wan camiya dest dênine serê dikine bin kontrola xwe de va dewletê dinyayê hemû ê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Ê vê camiyê wextê ku lê xwedîtiyê hinekî nekê nekê bin kontrola xwe de wê kafirtiya xwe, munafiqtiya xwe çilo veşêrê? Bi vê nake ev jî rêka wa ye. Û we tefrîqen beynel mu'minîn û ji bo wî ku ferq û cudayiyê têxine navbera bawermenda de. Û we irsaden lîmen haraballaha we rasûleh mîn qeblu û ji bo ku bibe wek cihê merkezekê, wek cihê hêlînekê, cihê hewandinekê Wek qerargahek û merkezek çêbibe ji wî kesê ku berê herb bi Allah û Resûlê wî de dikir. Ev di wextê Pêxember aleyhîsselatu weselam de hinek munafiqan mizgeftek ava kirin. Mizgeftek çêkirin. Ebû Amirê Rahib Ji wan re gotibû mizgeftekê çêkin ser navê mizgeftê. Ji ber ku em hinek mislimanan bikişêne wê dirê û ez li wê dirê zilama zilamê di fikrê xwe de ez bicivênim, fikrê xwe di wê dirê de ez bikime serê wa de û di li hember herba pêxember em ji xwe re zilama hazir bikin û ji xwe qiralê deverekê jî gotibû ez ê ji te re eskera bişênim ê Romayê bû ez ê qey ê Romayê bû niha baş a yê Qeyser Qeyser gotibû ez ê ji te re eskerna jî bişênim êdî divê ku li ser navê mescidê mescidekê ava bikin û mislimana hineka bikişêne wê dirê û kafirtiya xwe di wir de bimeşên weke qerargahekê û merkezekê ji wan re çêbibe. Eva wî Ebû Amirî berê jî beriya ku ev camî ava bibe jî neyartî bi Allah û Resûlê wî re dikir û piştî ku camî ava bû jî wê camiyê di berjewendiya xwe menfîeta xwe de wê şixulênê. Yanî wê camiyê ne di xizmeta Îslamê de şixulênê. Yê wê camiyê di xizmeta xwe de. Weke îro van dewletê layîq demokrat camiya ava dikin. Na camiya ava nakin, millet ava dike dikine bin kontrola xwe de. Xizmetê ji wan re dike. Bê hûnê filan ayetê bêjin, filan ayetê nabêjin. Filan hedîsê bêjin, filan hedîsê nabêjin. Di bin kontrola me de. Hûnê di vê camiyê de vî tiştî bikin, vî tiştî nakin. Îro camiya Mekke û Medînê bi xwe di bin kontrola Ewî qiralê wê dilê ku xulamê Amerîka ye, ew jî kafirek e, hevalê Amerîka û Îsraîlê ye. Ew Mekke û Medîne, camiya Mekke û Medînê jî îro di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de ye. Di bin kontrola wa de ye. Ew qiralê wê dilê. Ev 100 sal e ji roja ku ew malbata Siûd, malbata Siûd, Îngiltere li wê dilê Bi cih kir dewlet li ser navê bê Siûdî Erebîstan, Erebîstana Siûdî. Ya Siûd malbatek e, eşîrek bû li wê dirê. Hevalê Îngilîza bûn, kafir bûn. Di xwesteka dilê wan de bûn. Li wê dirê wa kirine serok. Hê li wê dirê serok in hê. Yanî weke walî û qaymeqamekî Îngilîzê û Amerîka û Îsraîlê li wê dirê. Wiha renga hemû dewletê Rojhilata Navîn. Divê em layîqliq in, divê em demokrat in. Yanî divê em ilmanî ne. Ê ya dewleteke ilmanî layîqliq çima camiya ava dike? Çima li camiya xwe dîtiyê dike? Derdê wê ne xizmeta Îslamê ye. Derdê wan û têxine bin kontrola xwe de. Wî malayî, wî muezinî, wî muftî, wî waezî dêne wê de divê tu nobetçiyê vê camiyê yî. Tu vê camiyê muhafaza bike nehêle ku hinek. Werin bê kontrola me ayetine hedîsine li vê dirê bêjin. Tu li vê dirê tu zilamê me yî. Ji xwe tu ji tirsa meaşê xwe tu nikarê muxalefeta me bikê, tu nikarê dijî me tiştekî bêjê. Û tê nobetçî bê tu nahênê ê ji derve jî werin ava ev camî di xizmeta me de ye. Evan camiya bi layiqliq ev diyanet beh hemû dewleta de di Tirkiyê de jî di li Misrê jî li Urdunê jî li Cezayirê jî li Qeterê jî li va dewletê Rojhilata Navîn hemû jî di bin kontrola va nade. Camî mala Allah Teala ye. Di sûretê Cin ayeta 19 de Rebê Alemê dibêje çi dibê wa ennel mesacide lillahî muheqeq mescid Ji Allah Teala re na. Mescid li ser navê Allah Teala ye. Fela ted'u me'allahi eheden. Di wan mescida de digel Allah Teala îbadet û taat ji kesî dî re nekin. Yanî daxwaziya hinekê dî nêne cih. Divê ku di camiyê de xwesteka Allah tenê were cih. Wê çawa di mala te de ji xwesteka te pêva tu qerara qebûl nakê. Tu qebûl nakê ku yek werî mala te mêhvandarî û te hesêb nekê û li gorî xwesteka dilê xwe di mala te de tev bigerê. Rabê û rûnê te dibê mêhvan û zêdekarî. Mêhvan û zêdekarî tu nabêjî hev. Mêhvan dibê ku mêhvantiya xwe zanibê. Allah Teala jî dibê ku li ser erda min, dibê ku di camiyê min de û li ser erda min tevî bê min çi gotiye, Resûlê min çi gotiye ew werê gotin. Ê îro camiya de li gorî hesabê Allah Teala têne gotin yan li gorî hesabê sîstema laîqî demokrat, komûnîst, sosyalîst tê gotin. Helbet li hesabê dewleta sîstema laîq demokrat tê gotin. Deydî ev camî wextê ku van munafiqa ava kir ê heta pêxember newê tê de li mêj neke sehabî naçin. Camiya ku pêxember neçê tê de wê çawa li mêj kin. Pêxemberê me li ser rêya herbekê bû. Van munafiqa hat got ku me camîkek çêkiriya ev camiya hat dûr e, camiya Qubayê dûr e. Ji bo ku ê îxtiyar, ê belengaz bi şev, di zistanê, havînî nikarin werin, ev e nêzîk e deqene werin tê de li mêj bikin. Me ji bo menfîetê me çêkiriya, ji bo feyda mislimana me çêkiriya, ji bo va îxtiyar û belengaz û nexweşa me çêkiriya. Pêxemberê me got temam got ez ê êm tê delmêj bikim lê got em ê ser ya herbê ne. Ka ez vegerim got ez ê werim tê delmêj bikim. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wilo got lê derheqê wê de tiştekî nizanê. Allah Teala ev ayet nazil kir. Piştî ku Allah Teala ev ayet nazil kir ku van munafiqa camî ava kiriye ji bo zerarê û ji bo kafirtiya xwe û ji bo ku bibe qerargah û merkez ji wî kafirê ku derketibû berê herba Allah û Resûlê wî re kiribû ji bo ku li vê dê zilama ji xwe re çêke vê camiyê bike bin kontrol û qerargah û merkeza xwe de. Ev ayet nazil bû, Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam hinek sehabiyê xwe şiyandin ku herin wê camiyê xira bikin û bişewtênin. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam Hezretî Elî û hinek sehabiyê dî şiyandin ew camî xira kirin û şewitandin û cihê wê jî kirine tingê zibil. Got bila ehlê bajêr Medînê çopa xwe û qirêja xwe û tingê zibil çepelî û mepeliyê bavjine wê dirê. Wela yehlifunne û wê van munafiqa son bixwin în aradne illel husna Me ji qenciyê pê ve ti niyeta me nîne ku me ev camî ava kiriye, niyeta me qencî ye. Yanî van feqîr û nexweş û belengaz hene, di baranê de, di germê de, di heriyê de nikarin werin me rê ji wan re sivik kir. Êdî Allah Teala dê Wallahu yeşhedu innehum lekazibun. Allah Teala şahidibûnê dê ku evana kazib in, virra dikin, derewa dikin. Êdî Pêxemberê me hê nehatî ev ayet nazil bû Allah Teala wî hişyar kir got la tequm fîhî got wê camiyê de limêj neke. Naxwe mizgeftê zerarê bin. Mizgeftê got bin kontrola laîq û demokrata de bin. Ne di kontrola îslamê de bin. Embargo li ser wê camiyê bê, li ser wan ayet û hedîsa bê. Sansorê dên li ser wan, meqes bikin, vê ayetê bêje, vê ayetê nebêje, vê hedîsê bêje, vê hedîsê nebêje, li hesabê me bêje. Ya gotegot jî li gorî berjewendî û menfîetê me û bêje. Ebu Mescîdu Zîrar, Mescida Zerarê. Mescida kufrê, mescida ferqa navbera mumina. Divê la tequm fî di wê mescidê de li mêj neka, ji piya nesekine, li mêj neka. Ebeden, ti carî. La mescidun ussise ale teqwa. Ew mizgefta ku li ser teqwayê bingehê wê temelê wê hatiye avakirin. Min ewwelî yewmin hêj roja ewwil ve. Roja ewwil ku te hatî hicretî Medînê te kir. Mescida Qubayê pêxemberê me ava kir. Ha ew mizgefta wilo eheq layîqtir e ku en teqûme fîhî ku tu tê de limêj bike ya Muhammed. Fîhî di wê mizgeftê de Rîcalun, zilam ne wilo hene di vê mizgefta teqwayê de, di vê mizgefta Qubayê de. Zilam ne wilo hene, yuhibbûne dixwazin en yetetehherû, dixwazin ku xwe pak û paqij û tahir û temîz bikin. Û ji xwe Wallahu yuhibbul mutehhirîn, Allah Teala hez ji kesê pak û paqij û temîz dike, ê ku xwe ji qirêjê, ji gemarê, ji çepeliyê, ji guneha, ji fisqê, ji kufrê xwe tahir dikin. Tahiriya maddî û ya manewî. Tahiriya bedenê û ya cila û ya manewî. Tahareta bedenê ku însan çû tuwaletê xwe ji tuwaletê xwe paqij bike, xwe bişwê û destmêj bigire, xwe ji cenabetiyê xwe paqij bike û xwe ji guneha paqij bike ya maddî manewî her du. Ha ev mizgefta wilo, mizgefta teqwayê, layîqtir e ku en teqûme fîhî ku tu di wê de limêj bike ya Muhammed. Zilamine wilo tê de hene ku dixwazin xwe tahir bikin û ji xwe Wallahu yuhibbul mutahhirîn Allah Teala hez ji kesê ku xwe tahir dikin, xwe pak û paqij dikin Allah Teala ji wan hez dike. Naxwe ji vê dê hate fêmê Di dinyayê de du texlîtê mizgefta hene. Mizgeftê zerarê hene ku zerarê dine Îslamê, menfîeta wan ne ji Îslamê re ye, menfîeta wan ji munafiqtî û ji kafirtiyê re di bin kontrola layîqliqa û demokrat û komûnîst û sosyalîsta de ye. Û mescîdû teqwa heye. Ya teqwayî Allah Teala yanî ku hesabê Allah tê kirin. Yanî ji Allah tê tirsandin. Di wê camî de ji Allah tirsin. Ne ji dewletê tirsin, ne ji A partî ji B partiyê tirsin. Di wê camiyê de dibê ku ez teqwayî Allah Teala bikim, ez ji Allah bitirsim. Ez vê ayetê bêjim wê Allah Teala razî bibe an na? Ez vê gotinê bêjim wê Allah Teala bixeydê an na? Divê ku ez hesabê Allah Teala bikim. Lê ez çi dikim? Ez dibê na wana ku ez vî tiştî nebêjim wê dewlet xeydê. Ez vî tiştî bêjim wê dewlet xeydê. Ê nexwe tu ne teqwayê Allah Teala dikê. Tu ne hesabê Allah Teala dikê. Di camîya Allah Teala de tu hesabê sîstema layîq û demokrat, tu hesabê dewletê dikê. Nebêje bê ma dewletê xeydê yan na. Bê ma wê Allah Teala bixeydê an na. Mescîdû Teqwa. Mizgefta teqwayê ev a. Efemen essese bunyanuhu ala teqwa minallahi Ma ew kesê ku avayiya xwe li ser teqwayiyê bingeha wê temelê wê avêt bê. Yanî ji tirsa ji Allah bitirsê ne ji kesî dî. Îro miftî, waiz, muezzin, mala ji kê ditirsin? Ji Allah natirsin. Ji dewletê ditirsin. Divê ku ez vî tiştî nebêjim wê dewlet xeydê. Ez vê bêjim wê dewlet bi xeydê. Ya ma camî camî Allah Teala ye ya dewletê ye. Erd erda Allah Teala ye ya dewletê ye. Tu tu ebdê Allah Teala ye tu ebdê dewletê ye. Tu memûrê Allah Teala ye tu memûrê dewletê ye. Divê ku em memûrê Allah Teala bin. Em ne memûrê filan kes û bêvan kes û bin. A partî B partî. A dewlet B dewlet. Efemen essese bunyanuhu ala teqwa minallahi. Ew ê ku avayiya xwe li ser teqwayiya Allah Teala ji ser tirsa Allah Teala ava kiribê we rizwanin û li ser riza Allah Teala ava kiribê xeyrun gelo çêtir a. Te avayiya xwe te ava kiriya li ser teqwayiya Allah Teala li ser tirsa Allah Teala û li ser riza Allah Teala. Te ev ava kiribê ev çêtir a. Emmen essese bunyanehu yana wê ku avayiya xwe ava kiribê bingehê wê ala şefa curufin li ser tihêla terefê kevîka ku harin ku bikeve li ser kevîkê yek xaniyê xwe tênê li ser kevîkê ava dike kevîka ku pê de were xwarê. Tevî avayiyê were xwadê. Û feinhara bîhî fî narî cehennem û wî têxê nav agirê cehennemê de. Ma ev çêtir a yan ê ku li ser teqwaya Allah Teala bê? Ê helbet yê ku avaya xwe li ser tirsa Allah û li ser riza Allah ava bike çêtir e ji wî yê ku li ser kevîka ku bikeve agirê cehenemê de li ser wê kevîkê ava kiribe helbet ji wê çêtir e. Yanî mana wê çi ye? Heger te avayiya xwe te li ser tirsa Allah Teala yanî camiya xwe te li ser tirsa Allah Teala ava kiribê û li ser riza Allah Teala ku tu qezenç bikê te ava kiribê ew çêtir e. Ê ka mêzênin gelî mala, gelî muftiya, gelî muezzina, gelî waiza ê ku hûn va sîstema bi hûnê girêdayî ne. Îro hûn di wê wezîfa xwe de hûn riza Allah Teala bi dest têxin yan hûn riza dewletê bi dest têxin. Hûn ji Allah Teala ditirsin yan hûn ji Xuda ditirsin û ji dewletê ditirsin. Ka bêjin. Êdî kontrola xwe bikin. Ava ez gelek mala zanim dibê wela ev xutba ha ne bi dilê me ye lê em dixwînin. Mezin ez zanê ku ev xutbe ne li gorî îslamê ye. Bê wela ne bi dilê min e lê ez dixwînim. Ez çi bikim? Dibê ez nikarim. Ya tu çi nikarî yanî tu çi nikarî? Çima tu nikarî? Zaf zaf bila tu werî kuştin. Ji kuştinê wirdetir wê çi yî serê te? Yanî ji kuştinê wirdetir wê çi werê serê te? Yan hepse, yan kuştin, yan meaşê tê qut bê. Ji ve her sêya zêdetir çi ye? Ne tu tişt e. Ê ji xwe tê rojekê bimirî. Ê hema bila mirina te di riya Allah Teala de bê. Tu heps û zîndan bê. Ê ma tu ji pêxemberan ne çêtir î? Pêxemberê Allah Teala jî ketine heps û zîndana de. Tu dibê ez ê birçî bimînim. Ma rizq li ser filan kes û bêvan kes û li ser dewletê yan rizq li ser Allah Teala ye. Hema tu birçî mayî jî bila tu birçî bimînî. Ma sehabî di riya Allah Teala de birçî neman. Ma pêxember di riya Allah Teala de birçîbûn nedîtin. Ma pêxemberê me kevir bi zikê xwe ve nedizelqand. Ma ne daîm tu di weaza de tu bê pêxemberê me kevir bi zikê xwe ve dikir. Ê nolo. Ê de kerem ke tu jî di riya Allah Teala de kevir bi zikê xwe ve bike ji nêza. Sehabî diçûne cîhadê, digot sibê heta êvarî xurmekek. Behrama xurmekek bû. Em çûne herbekê behrama xurmekek bû. Ew xurme jî me newêrî wan bixwin, me weke zaroka me dicû me dimijî, devê me de bû weke qajikî, şekerê mirçonekî. Me car carna av ser de dikir, deqene û şîraniya wê em xwe pê îdare bikin. Sehabiya di riya Allah Teala de heta cîhad kir, rojê bi xurmekî, bi zikê birçî, çûne herbê. Ê tu heme tu jî birçî bimêne. Û tu birçî namênî jî yanî. Û tu mayî jî bila tu bimênî ma çi ya? Di riya Allah Teala de birçî bimêne. Ya xwe dibê ku em li riza Allah û teqwaya Allah Teala bigerin. Em ne li riza filan kes û bêvan kesan bigerin. Haydî, ew ê ku avaya xwe li ser teqwayê ava kiribê û riza Allah Teala ava kiribê çêtir e? Yan ew ê ku avaya xwe li ser tihêla kevîka ku pê bikevê nav agirê cehenemê de ew çêtir e? Yanî mana wê çi ye? Ev avayê we Got ne tirsa Allah û riza Allah Teala bê yê wek kevîkê, weke li ser kevîkan walên wî çêkin wê we lehî hat wê we bikevê. Êdî evê kevê agir de. Fenhara bî fî narî cehennem û yê wî pê bikê agirê cehennemê de. Ka bêje kîjan çêtir e? Ê helbet ê teqwayê Allah Teala çêtir e. Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Ava Allah Teala ji bare dibê zalim. Yanî wê camiya Allah Teala tu ne li hesabê Allah Teala tu dişixulênê tu bûyî zalim. Lewra zulm çi bû? Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Zulm çi bû? Tu tiştekî ne di cihê wê de bişixulênê. Tu tiştekî ne di cihê wê de bişixulînî. Ê wê camiyê tu ne di riza Allah û teqwaya Allah Teala de tu dişixulînî. Tu di rizaya sîstemeke layîq û demokrat de tu dişixulînî. Eva bû zulm. Allah Teala dibê ez ji qewmê zalim, Allah Teala ji qewmê zalim hez nake. La yezalu binyanuhum Avan avayê wan zail nabin ellezî benew ew avayê ku ava kirina rîbeten fî qulûbihim hey wê di qelb û dilê wa de wê bibe şek û şubhe û guman. Îlla en teqetta'a qulûbum îlla nego qelbê wa werê qutkirin yanî bimirin. Naxwe îllah wê di dilê wa de şek û şibhe bê. Wallahu elîmun hekîm Allah Teala bi hemû tiştî zanê û bi hikmet e. Cana em dikirin, difiroşin, hinek tişta ji me dikirin, em tişta ji xelkê dikirin, em difiroşin, hinek difiroşine me. Mêzine di heyat û jiyana me de kirîn heye, firotin heye. Cana em tişna dikirin, cana em tişna difiroşin, hinek ji me dikirin. Newlo. Ma hema kirîn û firotin di navbera me însana bi xwe bi xwe. Yanî di însan wê tişta kirin û firoşin. Na, cana kirîn û firotin di navbera Allah Allah Teala û ebd yanî însan û Allah bi hev re tîcaretekê dikin. Allah Teala jî tişna ji me dikirê. Em tişna difiroşin Allah Teala. Ka mêzên Allah Teala çi ji me ne çi ji me dikirê, em çi bifiroşin Allah Teala wê Allah Teala êdî çi bidê min. Mesela em ê çi bidine te? Ez çiqa bidime te malekî dunyewî ji wê zêdetir ez ê çi bidime te? Tu ê çi bidê min? Ka êdî em ê zênin tîcareta ku em bi Allah Teala re em bikin wê Allah Teala Çi bidê me di bedêla wê de em mêzêne. Ê helbet ucreta Allah Teala wê ji ucreta hemû kesî meztir bê ka mêzêne. Dibê Înnallaha îştera mînel mu'minîna Muheqeq Allah Teala ji mu'mina kiriya. Enfusehum nefsa wa, bedena wa, rihê wa, xwîna wa, canê wa. Wa emwalehum û malê wan ji wa kiriya. Ya bi rastî mal jî û can jî dîsê Allah Teala ne. Ma ev mal min ji ku dê anî? Ev rih, ev beden min ji ku dê anî? Ma ne dîsa Allah Teala da min. Yanî bedena ku Allah Teala daye min, malê ku Allah Teala daye min, can û rihê ku Allah Teala daye min, Allah Teala dîsa ji min dikirê. Maşallah. Ji wan dikirê. Mana vê çi ye? Yanî Allah Teala çilo bedena min ji min dikirê, malê min ji min dikirê. Yanî dibê vê bedena ku min daye te ey ebdê min, ji xwe min da te. Û ji xwe wê rojekê ez ê ji te bistênim. Îdî hê min ji te nestandî, di riya min de bişuxilêne vê bedenê. Ev mal, ji xwe wê rojekê ez ê ji te bistênim, tu yê bimirê wê bimênê. Îdî hê ji destê te derneketî bifiroşe min. Hê ev bedena te, hê vir de wê de neçûya, bifiroşe min vê rihê xwe, xwîna xwe, canê xwe. Ê belê ya Rebî em ê bidine te. Ji xwe te dabû me. Em ê bidine te, em ê bifiroşin. Gelo êdî di bedela wê de çi heye ya Rabbî? Bi enna lehumul cenna. Di bedela wê de cennet heye. Allahu Ekber. Yanî Allah Teala bedenek daye min, mal daye min, ez ê wî malî, wê bedenî dîsa ez ê bifiroşim Allah Teala, di riya wî de ez ê xerc bikim, wê Allah Teala di bedela wê de cennetê bide min. Maşallah. Yanî filan kes, ez ê vê tasê bidime te, min got tas ya min e, min da te, Ka wê tasa min dîsa bifiroşe min, ez ê êdî vê carê ev tas milyonekê ya, ez ê trilyonekê bidime te. Maşallah ya. Ji xwe tas ya min bû min da te. Ez bê ka dîsa wê tasê bide min, ez ê trilyonekê bidime te. Ê de ka êdî firotin çilo ya? Belê ya Rebî ez ê canê xwe malê xwe ez ê firoşime te. Ka êdî firotin çilo ya? Ê de kerem ke bire ke pratîkê de. Îdî kerem ke bifiroşe, ha vaye îdî şeklê firotinê. Yuqatilûne fî sebîlillahî. Di riya Allah Teala de bila şer bikin, cîhadê bikin, xebatê bikin. Bi malê xwe, bi canê xwe. Firotin wilo ye. Ne ku tu li mala xwe ser doşeka xwe paldayî ya. Wazê firoşim Allah Teala. Tu cîhadê nakî, xebatê nakî, ne cîhada sîlahê, ne bi ya mal, ne bi ya pera, ne bi ya ziman, ne bi ya ti tiştî. Li mala xwe rûniştiya. Dibê qey hema mislimanetî ra ji li mala xwe rûne ser sicadeka xwe nimêja xwe bike û tizbihkê xwe bikişêne, selewatê xwe bide û eleqa xwe ji tiştekî dî neyne. Zehfê van mislimanên me yanî dev ji van mislimanên vir de wê de ber de vanê terîqet e. Yanî goya dibê em tiştekî zanin. Yanî Dilê taxûta ji xwe nahêlin. Ayetê Allah Teala hemû nayêne ser ziman. Dibê qey hema ku me li mêja xwe kir, me sinetê xwe kir, me rojiya xwe sinet girt û me selewatê xwe kişandin, xilas. Na, cîhad, tê cîhadê bikê. Tê heqîqetê bêjê. Ayetê Allah Teala tê teva bêjê. Cîhada bi ziman û cîhada bi sîlahê, cîhada bi mal, cîhada bi bedenê. Kîjan hewce kir tê têva teva bikê. Di riya Allah Teala de şer bikin û feyeqtulûne ve yuqtelûne. Di riya Allah Teala de ew jî wan kafirên neyarê Îslamê ku şer bi Îslamê re dikin. Wan bikujin û ew jî di diriya Allah Teala de wan nekuştin. Ha got bi wî miqamî bikin malê xwe û canê xwe firotina. Na Xwedê got cîhadê bikin. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê afzalu cîhad kelîmetu heqqin inde sultanin cairin. Cîhada herî mezin ya herî qenc got tu heqiyê li hember sultanê zalim tu heqiyê bêjî. Tu li hember sultanê zalim tu heqiyê nebêjî. Ama weke kîsot xwe xwe bikişênê qalkê xwe de û bila kes ji min re hesiz nebê. Ez eleqa xwe bi kesî nayênim û bila taxût ji min re hesiz nebin. Ez wa re hesiz nakim. Darat kuna moza re nakim. Basa xêra teheccuda kim. Basa heqê cîrantiyê tenê kim. Basa heqê dêwbava bikim. Basa xêra li mêjê rojiyê bikim. Lê wekî dî me hema ayetê Quranê hemû li ser vê ne. Me hema ayetê Quranê hemû ayet û hedîs li ser vêya ne. Behsa cîhadê bika, behsa hakimiyetê bika, behsa taxûta bika, behsa îlehtiyê bika, behsa Reb bika, behsa mehkemeyê bika, behsa perwerdeyê bika, behsa eğîtîmê bika, behsa ceza hiqûqî bika, behsa mîras hiqûqî bika, behsa hemû tiştî. Tiştê ku Allah û Resûl gotiye tê hemû em bêjin. Wa'den aleyhi haqqen Allah Teala wa'de daya, soz daya û wa'deyeke heq e. Fit Tewratî wel Încîlî di Tewratê de jî, wel Încîlî û di Încîlê de jî û wel Quranî û di Quranê de jî ev wa'deke Allah Teala ye, sozeke Allah Teala ye. Gotiya Ez ê ji mumina nefsa wa bikirim, malê wa bikirim, di bedêla wê de cenetê bidime wa. Allah Teala soz daye di Tewratê de jî, di Încîlê de jî û di Quranê de jî. Wa men ewfa bi ehdîhî minallahi Ma kî ji Allah bêhtir ehd û peymana xwe û soza xwe tênê cih? Ez ê sozekê ji te re didim yan ez tênime cih yan nayênime cih. Tê ji min re sozekê bidê yan tênê cih yan tu nayênê cih. Lê Allah Teala ehda xwe, soza xwe, peymana xwe tênê cih. Festebşîrû gelî bawermenda gelî mumina. Keyfxweş bibin, mizgîn ji we re bê. Bi bey'ikumul-lezî baye'tum Ew bey'et û tîcaret û kirîn û firotina ku we bi Allah Teala re kiriya, Pîroz bê ji we re. Keyfxweş bibin bi wê bey'etê. Ev tîcareta ku hûn bi Allah Teala re bikin. Kerem kin em malê xwe di riya Allah Teala de xerc bikin. Mal malê Allah Teala ye, tu çê di riya va partiyê siyasiyê layiqî demokrat e tu xerc dikî. Allah Teala xwîn daye te, mal daye te, can daye te, beden daye te, tu wê bedenê sibê heta êvarî di xizmeta va partiyê layiqî demokrat de. Heta xwe dê kuştin. Xwe ji bo wa partiya xwe dine kuştin. Sibê heta êvarî 20 sala sê salî di wa partiya di bînayê wa partiya de vê partî wê partî de xwe ser wa dê kuştin. Tu ebê sibê heta êvarî di mitîngê wa de di civînê wa de ya di toplantiyê wa de ya reklama wa dikê propaganda wa dikê ya ew bedena ku Allah Teala daye te wê bedenê di riya Allah Teala de xerc bika. Çima tu çê di xizmeta taxûtekî de layiqî demokrat de partiyeke siyasî de tu xerc dikê. Ka wê çi bidê te? 40 salî, 50 salî te ji wê partiyê re te xizmet kir. Ê çi giha te? Ava tu mirî wê ê çi bikê ji te? Çi kir ji te? Heta tî sax bûyî çi ji te re kir? Ser bi raya te, bi oya te çû ser wî qoltuxî têr xwar, têr vexwar. Xezînet bin destê wa de ya, meaşê wa bi dilê wa ya û ê te tu nanûziko jî dest te nakeve. Ji xwe nabe ya vî însanî raya xwe da min, oya xwe da min, xwe ser min kuşt, ka ez ê çim hinekî ji meaşê xwe dimê da. Şûn parîka xwe jî nadine te. Tu li dinyayê jî xisirî, te da pey wa. Tiştekî ji te re nekirin û li axiretê jî tê bixisirê. Hûn û ew bi hev re hûn ê çine cehenemê. Qene ê wa li dinyayê çendakî parîkî xweş dikeve devê wa de. Evan serokê te ê va partiye di dinyayê de kareke wiha ye. Pariyekî xweş devê wa de ye. Ê lê te ew parî jî devê te de nîne. Wî parî jî bi te re nîvî nakin. Şûn parîka binê beroşê jî û sîtilê jî nadine te. Ê te xisirî dunya wel axîret. Tu li dunya û axiretê her du xisirî. Mal xwe li ser û. Festebşîrû bi bey'ikum ellezî baye'tum bîhî Ew bey'eta ku we kirî, ew tîcareta ku we kirî pê kêfxweş bibin. Mizgîn ji we re bê. Ha zalîk we zalîke huwel fewzul azîm. Ha ev, ev tîcareta ku we bi Allah Teala re kiriya, huwel fewzul azîm. Ha ev e qezenca mezin, ha ev e xilasiya mezin, ev e serfiraziya mezin, ev e zefera mezin, ne tiştekî dinê ye. Ji xwe Pêxember aleyhî selatû weselam. Di hedîseke xwe de dibêje, dibê kullun nasi yagdu febai'un nefsehu imma mubiquha ew muhlikuha. Dibê her însan serê sibehê lê dibê sibeh nefsa xwe difiroşe. Her sibe her însan serê sibehê xwe difiroşe. Mesela Allah Teala behsa firotinê kir. Her însan serê sibehê xwe difiroşe. De êdî bi wê firotinê re yan wê nefsa xwe azad bike ji agirê cehenemê yan wê nefsa xwe bibe hilakê. Mana wê çi ye? Xwe difiroşê. Yanî wê nefsa xwe yan wê firoşê Allah Teala yanî wê bike kolê Allah Teala, emr û fermanê Allah Teala re îtaat bike, xwe bitewênê. Yanî wê koletiya Allah Teala bike, ava xwe firota Allah Teala. Yê ku bes xwe nafiroşim Allah Teala, ez îtaata wî nakim, êna xwe xwe difiroşê kê? Xwe difiroşê şeytan, xwe difiroşê nefsa xwe, xwe difiroşê însanekî weke xwe. Însanekî weke wî emr û fermana li ser serê wî çêdike, qanûn û nîzama ser serê wî dibe, ser serê min, ser çavê min qanûn û nîzamê wî qebûl dike. Ava yan tê xwe firoşê Allah Teala, yan tê xwe firoşê şeytan, tê xwe firoşê însanekî weke xwe taxûtekî. Ê gava te xwe firota Allah Teala, yanî te xwe kire kolê Allah Teala. Te îtaat û teslîmiyet ji Allah Teala re kir, tê nefsa xwe azad bikê ji agirê cehenemê. Û eger tu bifiroşê şeytan, yanî tu îtaata wî bikê, Tê nefsa xwe bê hilakê. Êdî em xwe bifiroşin Allah Teala. Kesê ku bê ez xwe nafiroşim Allah Teala ê yanî êdî tu wilo mayî. Na tu xwe difiroşê nefsa xwe, tu xwe difiroşê şeytan. Îllah tê îtaiya kê. Ya tê îtaiya Allah kê yan tê îtaiya şeytan kê. Ji vê peve nîne. Yanî di dinyayê de însanekî ku bê ez azad im, ez î serbest im virrat kê. Her însan kole ye. Yan tu kolê Allah Teala yî yan tu kolê şeytan î. Ji vê pê ve nîne. Însanê ku bê ne biya Allah dikim ne biya şeytan dikim virrat kê. Ê Allah Teala dibê nimêj bika, şeytan dibê nimêj neka. Ê yan tê nimêj ke yan tê nimêj nake. Ya ji ve her du rêya siya nîne. Allah Teala dibê were bi qanûna min emel bika. Yan tê bi qanûna Allah Teala emel kê, yan tê bi qanûna însanekî dî emel bikê. Yan tê qanûna ji xwe re çêkê, yan yekî dî tê kê wekîlê xwe tê bê ser serê min qanûna çêka. Yanî însan di vê dinyayê de ne hurr e, ne azad e. Tu ne kolê Allah Teala bê, tu kolê hemû kesî. Êdî ji dêla gotê bê kolê însanekî weke xwe. Ji dêla gotê bê kole û ebdê şeytan. Tê bê kolê taxûtekî, bibe kolê Rebbê xwe, Xaliqê xwe yê ku tu xuliqandiye, av daye te, oksîjen daye te, team û fêkî daye te, çav û dest û ling û kezeb û gurçik û qelb daye te, hinav daye te. Bibe kolê wî. Kesê ku kolê Allah Teala bê ewî azad e, ewî serbilind e, ewî serbest e. Kesê ku ne kolê Allah Teala bê ew bindest e, ew ne azad e. Lewra bindestî, koletî ew a ku tu ji însanekî weke xwe re kole bî. Îro van partiya hemû terefdarê wan re dibê azadî, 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 ozgurlik, ozgurlik, serbestî. Hûn virra dikin, hûn ne serbest in. Wên xulam û kole û bindestê însanekî weke xwe ne. Azadî di Îslamê de ya, serbestî di Îslamê de ya. Ku ez ji Xaliqê xwe re koletiyê bikim, ev ne kêmayî ye ji min re. Ya wî ya çêkirima. Ez tî dibim ava wî dibixwim. Niha ez oksîjena wî didim û distênim. Kezeb kezeba wî ye, gurçik gurçika ku wî daye min. Qelb qelbê ku wî daye min. Team û fêkiyê ku wî daye min. Wî ya ji tunebûnê çêkirim. Çavê min nebû, guhê min nebû, qelbê min nebû, wî da min. Bavê min û diya min di mal zaroka dê de ne got ka me çavê kurê xwe halo kin, destê wî guhê wî halo çêkin, qelbê wî halo dênin, pora wî halo çêkin, neynokê wî destê wî halo çêkin. Allah Teala çêkirim. Ê got ez ji Xaliqê xwe re koletiyê bikim ev şeref a. Ev ne kêmayî ya. Lê got ez ji însanekî weke xwe re Ez îtaatê bikim, ez bê kerem ke tu serokê min, tu qanûnçêkerê min, tu pêşkêşê min û tu mezinê min wa jê re îtaatê bikim, ev kêmayiyê ji min re, ev hilak e. Însanekî weke min çima ser serê min qanûn û nîzama çêkê? Avana ji xeyrî Allah Teala kî qanûn û nîzama çêkê, ewî heddê xwe derbas kiriye. Ew bû taxût. Heddê xwe bûne. Lewra qanûnçêkirin heddê Allah Teala ye, heqê wî ye. Ne heddê te ye. Mêhvan û zêdekarî tu nabêjin ev. Em însan li vê dinyayê em mêhvan in. Çênabê li ser erda Allah Teala em qanûna Allah Teala şûn xwe ve babêjin û em bê ka em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin yan bila însanekî weke me li ser serê me di meclisê de qanûn û nîzama çêkê. Yaw ew serokê ku tu dişênê meclisê ewan serok û mezin e wan miletwekîlî ya. Dibê bila meaşê me 200 300 milyar bê. Bi dilê xwe meaş çêdikin. Û ji xeynî tiştê ku virde wê de ey dem behsa wê nakin. Û dibê meaşê te jî nalo ziko têra kiriya te û heqê cêrana te nake. Yanî dibê min bike serok ez ê meaşê te kêm bikim meaşê xwe zêde bikim tu dibê temam. Yaw deka bêaqiliya ji vê meztir heye. Yaw du mîda te heye sê mîdê te hene yê min mîdek ke min heye. Ê hûn çêlekê Holandî ne. Hûn karin bixwin yan nizanin bixwin. Yanî ew serokê te got tu dikê belediye başqanî, tu dikê miletwekîlî, baqan, başbaqan, cumhurbaşqanî. Yanî mîda wa heye. Ew sê çar mîdeyê wa hene karin xwanê bixwin. Ê te nanekî, bacanekî, pîvazekê, şorbeyekê bixwe. Yanî mîda te goşt tehemûl nake. Na wela tu ji wa bêtir karî bixwî. Heqê te ye tu sibê heta êvarî tu di înşaatê de dişixulî, heqê te ye ku berxekî li ber te bê. Sibê heta êvarî tî ser lingayî ava nê got komirê madenê ocaxê komir de dişixulin. Di binê erdê de deh kîlometre komir derdixin. Awana komir derdixin û heqê komira wan nîne ku zistanî li ber komirê bin. Di binê erdê de bi wî destê tenî wê komirê nav wê toza komir de bacanekê tirozîkê û qetek nan dixwin. Û yê ku ser serê wî ya, ew serok, ew mezin, ew dewlet goştê berxal ber waye. Yaw, yaw tîn mala xwe rûniştî, biskewîtek jî besî tê ya. Lê ew ê ku di binê erdê de çixulê sibê heta êvarê nîşan de heqê wî ye ku berx û goşt û birinc her ber wî bin. Tam mêzin edaletsizî. Yê ku sibê heta êvarê dişixulê. Donêreka goştê mirîşka ê rizî bi dest wî nakeve, nikarê bixwe. Û yê ku bitr û betal e li malê ya ser masê lingekî tabêje ser lingekî sê wextê wî goştê berxal berê ya. Ê çilo çêdibê? A bila ev bêaqiliya we ye. Ev heqê we ye. Win wa seroka ji xwe re dineqêlin. Win wa dişêne wê dilê ser xezîna perê xwe. Ê wekî ku win dikin a de ev jî heqê we ye. Ê de bila wilo li we bikin. Çi kiro bi xwe kiro. We bi xwe kiriye. Li gazina ji kesî nekin, gazina ji xwe bikin. We wilo kiriye. Emeklî meaşiyê milet wekîliya beqana filana bêvana emeklî meaşiyê we 150 milyar e. Ê te emeklî meaşiyê te ne 10 milyar e heqê ceyrana te dernaxe. Ya de bila wilo te bikin. Ê te wa neqand, te wa şiyande wê dirê. Allah Teala dibê heyra xwe ji vana dûr bikin. Bila serokê we ji we bin. Ne layîq û demokrat bin, ne komûnîst û sosyalîst bin. Bila bi şerîeta Allah Teala hukm bikin. Bê Umerê kurê Xettab, xelîfeyê Îslamê bê çi dixwar? Yekî gundiyê wî jî eynî xwarin dixwar. Na wele belkî meaşê wî kêmî wî jî bû. Serokê Îslamê wilo bû. Serokê Îslamê ferqa meaşê Serokê Îslamê, xelîfeyê Îslamê û meaşeyekî gundî, şivanekî, gavanekî ferqa meaşê wan ji hev nebû. Ê ka niha meaşê belediyê reîsî, ê qaymeqam, ê walî, ê filan kes, ê bêven kes çima meaşê wan zêde ye? Û çima yê ku ji înşaatê de dişixulê sibê heta êvarê asgerî ucret e? Ê kê ev qanûn çêkir? Ku Allah Teala qanûn şiyandibane gotibane bila meaşê seroka zêde bana û yê we kêm bê, We teva wê gotibane ya ev çi dînê Îslamê ya û edaletê de nîne zulm e. We yê wilo îhtîraz kiribane. Ê vaya serokê we bi xwe qanûnê we partiyê ku hûn we dikine serokê xwe hemû jî kî werê îqtîdarê meaşê xwe zêde dikin bê bila meaşê me zêde bê û yê we asgerî ucret bê. Asgerî. Mana asgerî yanî herî kêm. Herî kêm. Ya 15 milyar çi ne ya? 15 milyar heqê têra kiriya wî nake, cêrana wî nake. Îdî wê çi serê xwe dike? Ka bêjin. Îdî ev sûcê we ye. Wate ku edaleta Îslamê hakim bê, başbeqan, cumhurbaşkanî û şivan û gavan yê weke hev meaş bistênê. Mîdeke wî heye, mîdeke min jî heye. Xilas. Ez jî xwanê dixwim, ew jî xwanê dixwe. Heqê dolmîşa min şêrî çiya min min nîne. Çima ê çopçiyê belediyê heqê şêrî çî bilêta wî pêre nebê û çima belediyê reîsî û yê berdestikê wî çima bi Mercedesa siwar bin. Ya ez û te her du di belediyê de dişixulin. Ez ji te bêtir dişixulim di wê bedelê sibehê heta êvarê ez wê çopê. Wê bêhna pîs dikişênim ku ez ji wê çopê ne nedime alî. Ey belediyê reîsî tu nikarî di nava bajarê xwe de bigerê. Gere meaşê min jê belediyê reîsî zêdetir bana. Meaşê ku belediyê dê min ez çopê tavêjim, çopê paqij dikim. Meaşê min têra ereba min e şehîrî çî nake, têra cêrane min nake û belediyê reîsî meaşê wî qat qat a. Daîm li Mercedesa siwar dibê. Gava dibê tehtîla xwe ne nîvro. Ev çopçiyê belediyê ê got belediyê de dişixulin. Diçin donêrekê yan dixwin yan naxwin. Belediye reîsî û heyeta xwe diçine Luquntê xwarina lukus di wî bajarî de kîjan a xwarina lukus dixwin. Ew qaymeqam û walî û serok gireka. Yaw ey belediye reîsî wextê ku tu çûyî Luquntê vake wî çopçî bi xwe re te çi xwarin xwar wê xwarinê bide wî jî. Tu zanê xwarinê bixwe yaw nizanê bixwe. Ê wan hasilî kelam a sîstema wê ya ku win ev sedsal e win xweyin layîq û demokrat komûnîst sosyalîst vê dixwazê win qîma xwe pê tênin gazina ji kesî nekin. We çi kiro bi xwe kiro. Belê egerî temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Mêr di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.